Gelî temaşevanê hêja dema we xweş. Em di bernameya Helbestê Nemir de dîsa bi hev re ne. Di vê bernameya xwe de em ê ji dîwana Seyîd Eliyê Findikî, Seydayê hêja, em ê du helbestê hêja ji we re bixwînin. Ev her du helbesteyî li ser eşq û evînê hatine nivîsandin. Em dixwazin cara pêşî helbestê ji serî heta binî ji we re bixwînin û piştre jî em ê çend malika ji we re hinekî îzah bikin. Gelî dost û hevalê min, bikin pirs û sualê min, de hûn bigrîn li halê min, tenê mama di hîcranê. Hebîb û nazî dara min, tebîb û gulî zara min, çewa bêtin hedara min, nebê hadir li meydanê. Ji dûr bûna te zîbayê, dinalim ez wekî nayê, wekî mecnûnê Leylayê, dikim gazind ji dewranê. Reqîb eywah te ez kuştim, ji mehbûbê te ez hiştim, ji belgê rew neqî şiştim, wekî dara zivistanê. Deka beska ji vê zilmê, bike carek li min hilmê, te ez kuştim bi vê kulmê, nehiştî bê me eywanê. Heta kengî bikî kînê, ji dil rakê cuwê xwînê, eger dîlber me bîr bînê, te min ne der beyabanê. Eceb derdê mezin fîrqet, li dil de agir û hîrqet. Eger ku lê bikit dîqet, kesê dîtî tenê zanê. Nedî kes min di vê dewrê, wekî xwe qet bi vê tewrê. Reqîb ser wî bikit cewrê, bibit carek bi talanê. Reqîb guhdarê min herdem, li min zêde dikit sedxem. Nihişt cerha bikim merhem, me ev hala Xuda zanê. Nesîb sîsçûp hê min nîne, ji hîcrê min ceger xwîne. Bi lutfa xwe tu bîr bîne, evî ebdê derî zanê. Di vê dewrê çito takim, di şêva de xewê nakim. Te nazdarê ji bîr nakim, dixwim sondê bi Quranê. Hecî hubba te dil mête, li dil hîcra te bû pête. Kî ye ew kes bila bête, nekir feryad û fîxanê. Nizanim dê çi bêjim ez, li vî halî ji mêjim ez, ji dil hêstir dirêjim ez, wekî tavê di baranê. Xema eşqê gelek zor e, dibêjim behrekî kûr e, fîraq û mesle tê dûr e, me ev reng dî ji dewranê. Elî beske ji nalînê, tu nawestî ji kalînê, sebir ke wek memê zînê, ewe derman ji tibxanê. Temaşevanê hêja ev helbesta înha xilas em ê çend malika ji we re hinekî îzah bikin. Dibê gelî dost û hevalê min bikin pirs û sualê min de hûn bigirîn li halê min tenê mame di hîcranê. Dibê bêje hevalê xwe re pirs û sualê min bikin ser min bigirîn qederkî li halê min bigirîn çunku ez mame di hîcranê de ez ji ez mame bi tenê ez mame li xerîbiyê û ji yara xwe dûr ketime. Bi ji dûr bûna te zîbayê. Dibê ji dûr bûna te xweşikê spehiyê dinalim ez wekî nayê. Yani wekî neyê ez digirîm. Malûm e şaîr û helbestvanê kevin xwe her tişbihandine neyê. Neyê wextê ku lê dixin li weke bilûrê ew jî digirî û dinalê xwe tişbihêne wê. Wekî Mecnûnê Leylayê. Li vê derê Mecnûn û Leyla hîkayeta wa jî têne bîra me. Wekî Mecnûnê Leylayê. Malûm e Mecnûn jî ser Leylayê Dev ji xwe berdabû û bi çola ketibû, em bêjin dîn bûbû. Ji ber wilo jî zaten digot nêre Mecnûn. Dikim gazind ji dewranê, ez ji dewranê ji vî halê xwe ez gazinda dikim. Reqîb eywah te ez kuştim. Dibê reqîb eywah te ez kuştim. Li vê derê reqîb manayê di dîwana kevin de, di dîwana klasîk de em bêjin şaîr û helbestvanê berê reqîb her û her bi kar anîne. Reqîb kî ye? Ew ê ku nahêlê aşiq bigihê yara xwe, bigihê hejêkiriya xwe, bigihê dîlberê. Navê wî navê wî dî reqîb e. Em bêjin ew kî jî bê însan jî bê pirsgirêk li dî jî bin. Ew ê ku nehêlê aşiq û maşiq bigihine hevdu, aşiq û yar bigihine hevdu, navê wî reqîb e. Ji ber wê yekê şaîr û helbestvan dewamî ji reqîb gazinda dikin û em bêjin wî dikine halê nexweş de û tiştê ne baş, tiştê pîs jê re dibêjin. Gilî û gazindê xwe ji reqîb dikin. Reqîb dewamî dibûrî. Dibê reqîb ey weh te ez kuştim. Ji mehbûbê te ez hiştim. Ji yara xwe, ji meşûqa xwe te ez hiştim. Te nehêlişt ez bigihimê de. Ji belgê re û neqî şiştim wekî dara zivistanê. Dibê te ez kuştim te ez helandim wekî darê zivistanê te ez ez bê bê. Kulîlk û bê pel kirim. De ka beske ji vê zilmê bike carek li min hilmê. Dibê de beske ji vê zilmê, bes zilmê li min bike. Bela xwe ji min veke. Bike carek li min hilmê. Carekî tiştekî hema hînik jî tiştekî nerm tiştekî baş min re bike. Te ez kuştim bi vê kulmê nehiştî bême eywanê. Te bi kulmê ez kuştim û nehêlişt bême eywanê, bême qesrê cem yara xwe. Heta kengî bi kê kînê, ji dil ra kê ciwê xwînê. Dibê heta kengî tê vê kînê li min kê, tê kengî heta kengî ji min aciz bê û tê neyartiyan bikê. Ji dil ra kê ciwê xwînê. Dibê xwîn jî weke coka te ji laşê min xwîn rakir. Erê. Eger dîlber me bîr bînê, te min neder beyabanê. Lê dibê carekî jî hema dîlber û yara min hema carekê zor me bîra wê, min neta te li serê çol û çiya, ez ji te natirsim. Eceb derdê mezin firqet. Dibê eceb derdê mezin çi ye? Firqet e, yanî dûrbûn e, ji yara xwe, ji hecêkiriya xwe dûrbûn e. Li dil de agir û hirqet. Di dil de jî agir e, dewamî agir dişewitê, dilî dişewitê. Eger ku lê bike dîqet, kesê dîtî tenê zanê. Ha, çawa bê yê ku bi serê we hatî ancak min fêm bikê. Yê ku aşiq nebûbê û ji yarekê hez nekiribê me fêm nakê. Nedî kes min di vê dewrê, wekî min qet bi vê tewrê. Dibê yekî weke xwe di vê halê nebaş de min nedît vî zemanî de. Reqîb ser wî bike cewrê, bibit carek bi talanê. Û reqîb lê cewr û cefayê bidê serê û em bêjin zilmê lê bike, yekî weke xwe min di vê donemê de, di vê zemanê de min nedîtiye. Reqîb guhdarê min herdem, li min zêde dikit sedxem. Dibê reqîb dewamî guhdariya min dike û lih derd û bela têne serê min, bela xwe ji min naveke, her min aciz dike. Nehişt cerha bikim merhem û nehêlê ez birînê xwe jî melhem bikim, ez birînê xwe derman bikim. Min ev hale Xuda zanê. Ew dibê halê min jî ev e, Xwedê bi halê min zanê, ez ez weke bi hêviya xwe digihêlme Xwedê. Malûm e şaîr û hunermendê Kurda û yê kevin belkî niha jî wextê ku dikevne tengasiyê de, dikevne nexweşiyê de hêvî û hawara xwe digihêlne Xuda. Weke Cegerxwîn jî di helbesteke xwe de dibêje, dibê çerxa felekê her dem bi fetl û ger û dewran, hêvî û hawara me ji Yezdanê dilovan. Dibê yanî çerxa felekê divegerê û sirê me tişê nebaş tênê, lê hêviya min ji Xwedê ye heye. Li vir de jî Seyîda hêviya xwe digihêne Xweda. Nesîb si şubhê min nîne, ji hîcrê min ceger xwîne. Dibê weke min bênesîb û bêsiûd nînin û ji hîcrê jî, ji vê fîraqê jî, ji vê dûrbûnê jî ez bûme cegerxwîn. Yanî kezebên bûne xwîn û belkî telmîha Seyîda cegerxwîn jî kiriye. Yanî weke bê ez weke cegerxwîn bûme jî. Bi lutfa xwe tu bîr bîne evî ebdê derî zanê. Dibê ev evdê feqîr û xerîban û li ber derî sekinî dibê wî carekê hema bêne bîra xwe. Di vê dewrê çi totak im? Dibê di vê dewrê de ez weke totakê me, weke papaxana me, weke tûtiya me ez ez dewamî digirîm. Di şeva de xewê nakim û xewa min jî bi şev nayê ez bêxew dimênim. Te nazdarê ji bîr nakim. Dixwim sondê bi Quranê. Bi Quranê jî sond dixwe ku nazdara xwe ji bîr nakê. Lê belê ev nazdar em karin yanî di şeklê însanekî de belê gotiye lê em karin bêjin ku nazdara Seyîd Elî em bêjin hecêkiriyê wî kî ye? Xwedayê mezin e. Hecî hubba te dil mête, li dir hîcra te bû pête. Kî ye ew kes bila bête, nekir feryad û fîxanê. Dibê hecî ku eşqa te hema bikeve dilê wî de, di dilê wî de Li dil de hicra li dil hicra te bû pêda dibe hicra te û dûrbûna te û em bêjin ew eşqa te di dilê wî de dike agir û pêd dibê gurî û pêd kevê. Kî ye ew kes bila bê te nekir feryad û fîxanê. Dibê kî karê bikeve vî halî de û feryad û fîxanê gilî û gazinda nekê. Dibê ti kesî wilo tune ye. Nizanim dê çi bêjim ez li vî halî ji mêjim ez. Ji dil hêstir dirêjim ez wekî tavê di baranê. Dibê ez zû de ji vî halî me û ez ji halê xwe ez zû veketime vî halî de û ji dilê min jî hêstir dirêjin, dirjihin dewamî wekî tavê baranê ez hêstira dibarênim, ez dirjênim, halê min nexweş e. Dibê Elî beske ji nalînê, tu nawestê ji kalînê. Dibê Elî beske bes vê nalînê bike û bes bigirî ser xwe. Ma qey tu nawestê ji vî girî û gazin de. Sebir ke wek Memê Zînê bê weke Memê Zînê malûme di vir de jî hîkayeta mesela Mem û Zîn têne bîra me. Weke hûn jî zanin Mem û Zîn hej rev dikirin û negihane hevdu. Heta em bêjin. Di eşqê de winda bûn, gihan em bêjin belkî li wî alî înşallah giha bin hevdu. Dibê sebir ke wek memê Zînê bê. Çawa mem ji bo Zînê sebir kir, tu jî sebrê bike. Ew e derman ji tibxanê. Dibê ji tibxanê, ji nexweşxanê, ji qistexanê jî derman ev e. Temaşevanê hêja ev helbesta me xilas bû, em êdî dest bi helbesteke din bikin. Xem revînek min hebû pir nazik û zîba xîsal, ez ji wê dûr bûm bi telbîsa reqîbê dîn betal. Ez pijandim firqeta wê nazika şîrîn kelam, bê kesim nabit li min qet pirsiyar û hem sual. Ez birîndar û xerîb im, bê dewa û bê tebîb im, kuştiyê cewra reqîb im, hêviya min Zulcelal. Her dema tête xiyal im, suhbet û bezma wîsal im, pir dunal im pir dikal im, firqetê kirme hîlal. Wek Elî zanit kesê camek ji hîcranê vexwar, saetek durra fîraqê pir ture sala wîsal. Ey gelo dîsa dibîtin ez bibînim dîlberê, da bi desta dim li ser wextê fîraqê erz û hal. Her kesê mizgînî ya weslê ji bo min bînitin, Ruhê xwe ez dê bidim jê re di şûna milk û mal. Em êdî temaşevan hêja çend malkê wê min ji we re îzah bikin. Bi xemrevînek min hebû pir nazik û zîba xîsal. Xemrevîn yan yê ku derd û bela dikujê ji miho dibê. Xemrevînek min hebû pir nazik û zîba xîsal weke periya bû weke hûriya bû xweşik bû. Ez ji wê dûr bûm bi telbîsa reqîbê dîn betal. Dîsa gilî û gazinê xwe ji reqîb dike yê ku dikeve neqeba wa de. Dibê ez ji ser sebeba wî ez ji ji wê yara xwe dûr ketim. Ew reqîbê dîn betal. Reqîb kî ye wê pîs e, neqenc e, dîn betal e. Her tiştê nebaş ji wî re dibêjin. Ez pijandim firqeta wê nazika şîrîn kelam. Ew nazika ku xeberxweş û kelamê wê kelîmeyê xweş ez firqeta wê ez şewitandim, ez pijandim dibêjî. Bê kesim nabit li min qet pirsiyar û hem sual. Dibê ez bê kes im û qet jin min pirs û sual nakê, halê min napirsê, ji wê jî gilî û gazinê xwe dikê. Dibê ez birîn dar û xerîb im. Bê ez birîndar im û ez ê xerîb im, bê dewa û bê tebîb im. Yani dibê dermanê min jî nîne û textorê min jî nîne, ez mame wilo. Kuştiyê cewra reqîb im. Dibê dîsa ez ji ber cewr û cefaya reqîb hatime kuştin. Hêviya min Zulcelal. Dîsa hêviya xwe digihêne Xuda. Dibê dîsa ez ji Xudayê xwe hêvî dikim ku me bigihêne hev îşallah. Her dema tête xiyal im suhbet û bezma wîsal im. Dibê çi cara tê bîra min ez suhbetê de me û ez û ew digihêne hevdu halê û keyf halê min zehf xweş dibê keyfa min tê cih. Pir dinalim pir dikalim firqetê kirme hîlal. Lê ji dûrbûna wê ez ez gelekî digirîm, gilî û gazda dikim, ez hêstra dirjênim û ez ji dûrbûna wê, ez ji hesreta wê jî ez bûme hîlal, weke heyvê ku xutê ku heyv zirav dibe, ez weke heyvê zirav bûme. Wek Elî zanit kesî camek ji hîcra nêvexwar. Li vê dirê navê xwe dibêje wek Elî behsa xwe dike, yanî nasnavê xwe bi kar tîne. Seyîd Elîyê Findikî gelek caran navê xwe bi Elî didê nîşandin nasnavê xwe di şîîrê de. Dibe weke ku Elî zanê bi kesekî ji hîcrana eşqê ku hema qurtek av vexwê, em bêjin qurtekî ji camê vexwê, saetek dura fîraqê pir ture sala wî sal. Dibe ku saetekî ji yara xwe ji dîlbera xwe dûr bikeve û salekê li cem bibe, li cem rûnê, li cem bisekinê, dibe ew saeta dûrbûnê ji wê sala li cem em bêjin di hemdem bê jê pirtir e, zêdetir e. Yanî em bêjin jê dûrbûn bi qasî zor û zehmet tê, saetek bi qasî salekê lê xuya dike. Ey gelo dîsa dibîtin ez bibînim dîlberê. Dibê gelo ma çê dibe eceba ez careke dî ez dîlbera xwe ez yara xwe bibînim. Da bi desta dim li ser wextê fîraqê erz û hal. Da wextê ku ez jê dûr ketim bê çi bela û nexweşî hatine ser min ez ser wî halî ez erz û hala ez dîlekça bidimê de. Her kesê mizgînî ya weslê ji bo min bînitin, dibe ew kesê ku ji bo mizgîniya ez bigihime yara xwe û dîlbera xwe, dibe kî mizgîniya wê ji min re bibêne. Ruhê xwe ez dê bidim jê re di şûna milk û mal. Dibe belkî milk û malê min nîne ku ez bidimê de, lê ez karim rihê xwe ji dêla milk û mal ez bidimê de. Gelî temaşevanê hêja. Weke ku we jî dîtî Seyîd Eliyê Findikî eşqa xwe gelekî bi zimanekî xweş û şîrîn û levhatî aniye ziman. Me her du şîrî xwendin li ser eşqê. Em karin bêjin. Gelek şîrê hene li ser eşqê, li ser dostaniyê, li ser dinyayê, li ser axretê. Me îro ji we re li ser eşqê di helbestê xwendin. Em îro jî gihane dawiya helbestê nemir. Helbestê nemir li vê derê xilas bû. Bimênin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.